Temaşevanên birêz li ser vê çalakiyê bêhtir em ê rawestin ka bizanibin salvegera nihan ya komkujiya Burc Ebdelo li Efrînê çawa hate vejandin. Çalakvan Sozdar Efrînî ji gundê Basûtê yê Efrînê bi min re ye. Birêz Sozdar dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Xelkê gundê Burc Ebdelo çawa ev roj bi bîra xwe anîn? Silav û rêz ji we re û şopînerê we re. Wek hûn zanin gundê Birc Evdalo sal bi sal teqlîdek li cem wan çêbûye. Her roj heştê avdarê xwe didin hev û derin ser goran şehîdên ge di vê rojê de hatinî şehîdkirin û fatîhakê li ser dixwînin û serê malbatê wan a sar xweş dikin. Belê. Beşdariya xelkê çawa bû? Xelkê gund çawa beşdarî di van di vejandina merasîma em bêjin salvegera nihan ya komkujiyê de kirin? Wek te got tê xuyakirin te dî îro Herêma Efrîn di nîrek tengda tengda tengav re derbas dibê. Ji ber vênê xelk hên Ne wêhêre, wêrekin tune ye herin beşdarî bibin. Ê malbata wan a û kes û karê wan a û hinek cîranê wan a û û hinek ji gundê derdorê wan a bi teve wan a beşdar bûn û çûn erkê xwe rabûn. Banga çi kirin? Bang û daxwaza çi kirin? Banga kirin enova karê gebûyî karekî nerewa ye. Lê mixabin ino sal em zanin Kurd bi destê dijminê xwe tên kuştin. Lê vê carê dijminê me kanîn em Kurd li dijî evde bi kar bînin û bi destê hinek navê xwe Kurd in û cilên Kurdî li xwe kiribûn û xûnek sar kanîn hev heft ev çar kesên ji vî gundî bi xûnek sar wan kuştin û banga wan a eno tu carek din hev kareseta bi cin ew bi kar nê û serê malbata wan jî sax kirin. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Sozdar Efrînî ji Efrînê tu min re bû.